دم خوش گهدار و تماشاوان نهجات برنامه روژوا ایرو دل گلبن دناب هفته ده سروک مجلس پارلمانتری کنسیل اروپایی لیلیان پاسکوه داخویا نیک نویسیا پیوستیا جنوب دست پیکرنا پروسیا اشتیه جبو ترکیه گریدای پرسا کرد را گهاند را یاگشتی هر پشتی وی ترکیه بزار سروکومار بلگه استراتژیا رفورما دادوری را گهاند داخوانیا پاسکوه بنگاه خو جراپورا کمیسیون اروپا یال سر ترکیه جبو سال 2018 هم دگره کو داخوانیا سروکا مجلس کنسیل دوی راپوری ده به هرگلی هاتنه نرخاندن ده برنامه روژوا ایرو دلگل حقوق ناس و پارێزەری دەمیرتاش مسعود ئۆزەر ji stûdyamaya Ankara'yı و hevserokê Partiya Herêmên Demokratîk ê şaxa Diyarbekirê Garîb Kandemîr stûdyamaya Diyarbekirê van mijarên giring ên di rojeva Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de em dê bigirin dest û binirxînin em ji Diyarbekirê û Brêz Kandemîr dest pê dikin kek Garîb Konseya Awropa daxwaza jinû destpêkirina proseya aştiyê kir di rewşa heya Tirkiye'de. Hûn bawer dikin pêngavek wiha bê avêtin? Beriya her tiştî ez dibêm êvara we xweş gerem vegerin pirsa we Konseya Avrupa rast e hefta bihûrî rojê çarşemê raporek amade kir û eşkere kir. Di raporê de ji bo çareserkirina meselê Kurd pêwîst e dibe müzakere bên dest pê kirin. Li mixabin wî dizanin demê derbasbûyî jî gelek rapor hatin eşkere kirin. Li helwesta Avrupa Konseya Avrupa tenê amadekirina rapora ye. Ji bo bi şember gav avêtinê tu hewldanek wa nayxuya kirin. Ne tenê mesela Kurd, tenê derbarê hilbijartina İstanbul dîsa ciyê HDP bi serketiye wek bi destê YSK wek qayyum dîsa dest nîşan kirine li ser şaredariyê HDP. Dîsa derbarê mülteciya da hinek daxuyeniye wa hinin. Mesela Kıbrıs'e radest dikin. Di gelek mesela da em bêjin nêzik bûynek heye lê tiştê zêde bala me dikişîne di bixwaze ku müzakere jinû ve bên dest pê kirin. Lê ji bo müzakere bên dest pê kirin lazim e aliyê müzakerê bên nîşan kirin. Aliyê müzakerê dema şîrovet ke dîsa di rapora xwe de tê gotin divê kî di mesela terorê de em piştgirî didin dewleta Türk. Kekê Garîb ez dixwazim kekê Garîb bêguman pirsa Kurd pirsa neteweyekî ye, pirsa miletekî ye, ne pirsa partiyekê ye jî. Lê di van hilbijartinan de giringiya Kurd, giringiya pêgeha Kurd yanî eşkeretir hate famkirin di siyaseta Tirkiye'de. Ev yek dikariye encamek erênî di çerçeveya nîzîkahiya pirsa Kurd delgel xwe bîne. Hûn çawa dixwînin? Gelek Kurd milleteke, neteweke. O gelek pirskirêka jiyan dike. Ji bo çareserkirina pirskirêka lazim e helwestek zelal bê diyar kirin. Bi rapora meriv nikare encam bigire. Konseya Avrupa jî bi rastî bi va rapora rastiyê belewajî dike. Îro hêvî û daxwazê gelê Kurd hene. Beriya her tiştî li ser axa xwe dixwaze bi zimanê xwe bi nasnama xwe jiyan bike. Lê gava tivê pirskirêkê rast da neynî ortê çareserkirin jî nîvco mîne. Ji alîkî de ji bo qala müzakere dike, ji alîkî de jî dibe li Tirkiye terör heye. Na ev rapor bi xwe di gelek nakokiya di nav xwe de bicî kiriye. Lazım e beriya her tiştî de alî feraset, alî hişmendî de Konseya Avrupa xwe zelal bike. Kurd bi milyona kesin. O li rojarata navîn jiyan dikin, o bi taybetî jî li Tirkiye zêdetirî 20 milyon kesin. Ev mesele çawa digire dest, lazım e divir de xwe zelal bike. Lê em rapor elbet olumlu ye ji bo
peşiyle bu çareseri peşiyle be vekirin elbette ku jibu me em karın bejin eriniye le deme buhurici derbare peşi vekirna çareseriye henik hevldan henik rapor hatin aşkere kirin le gave şember natin avetin lazım vek çave siyemin ve pevajoy dnezda bişopine tene 3 sale davi به gelek deskeftiye gelek Kürt hebun yekem jem karın bejin derbarê ziman da hinek sazî û dezgeh hebun vana tev hatin qedexe kirin û em bêjin gelek kesê derbarê mesela çand û hunera Kürt xebat den meşandin nihal girtîngehan lazim e ev di raporê derbas bûne batana gotin بله که گریب امی وگرنه نکته بله امی وگرنه نکته که گریب ام در باسی انقره ایدبن بریز özerdinav hefteyê de Serokkomarê Tirkiye belgeya stratejiya reforma dadûberiyê ragihand wekî hukûknas hûn bawerin ev belgeya ku piyê wê sêyeme evna du cara berî wê jî hatiye ragihandin sala 2015 û neha cara sêyem 2019 tê ragihandin gelo duwarê ramana azad medya azad e mafê mirovan de ev belge dikare nermbûnekê li gel xwe peyda bike xwendina we çi ye بله بری هر تشتی شب باش رو میوانه وره شتما جوانه وره بله براستی وکه گوه گود بلگه تنه جبو ما حقوق ناسا نبسه جبو ما جبو حاکم جبو savcı جبو پارێزەر جبو devleti سازین devleti ya her mühim kanun jmere mühimin raste veke ku niyetek başa lebeli tene niyet jmere nebese jmere tişte her mühim zagonunu verin afrandın از وی باوری دم حتی 23 حزیران شوی لویدی 22 روزه ممان حتی وی روز تو هیوی متنن لپشتی و احتمال یک مازن پشتی گو مجلس وبه استخمید که موی هن گوهرتن وی چه بن الگورا بهوریا و او بله الگورا بهوریا و او گوهرتن وی چه بن کک مسعود yani tişte her mühim çilo heft walatê Avrupa Konsey Avrupa ve Giredayne çilo şeşa denli aleki Türkiye denli aleki azadiya fikru ramanê 1956 pardon 59 hatta îro sadî çil bin pêkirina azadiya fikru ramanê ya herî zêde Türkiye pêk hatiye kî divê bêje îstatîstîkê derheka dadgah mafê mirovan de biryarê dadgah mafê mirovan de yani 46 devlet alêkî Türkiye alêkî sadî çil bin pêkirin mixabil Türkiye qewmê ji çendî ji heqa sadî sed guhertin çêbe bele kek Mesûd gava got ez didim berhevûdû niha welatên got dixwazin bibin endamên Yekîtiya Ewropa di proseyekê de wan kriterên Yekîtiya Ewropa bicêhtînin dibine endamê Yekîtiya Ewropa Tirkiye bi dehîn salan e ku berendamê Yekîtiya Ewropaya di rapora dawiya Yekîtiya Ewropa bi xwe de tê destnîşankirin dibêjin îro Tirkiye ji Yekîtiya Ewropa zêdetir dûr ketiye ev yek çima wisa pêk tê li Tirkiye gelo Tirkiye rast e Tirkiye ew yekîtiya ku dixwaze ku bibe endamê wê krîterên wê na ku dizanê jî çima pêk nayîne Tirkiye wekî hukûknasekî ti çawa dine bele bi rastî yani tabii Yekîtiya Ewropa ew weke ku hûn zanin nehê gulan 1950 de Robert Schuman planek saz kir belav kir bu ser wê planê dest pê kir Yekîtiya Ewropa dest pê kir û 1951 de Avrupa Kömür Çelik Toplulukları Ababı piştre Türkiye 15 Temmuz'e 1959 de Yunanistan serileda pişti 15 rojdi me serileda Türkiye serileda lê mixabin ji wê rojê heta wekayîro yani ev 6 sala berendame ji ber çi tişta her mühim Türkiye welatekî mezin e 82 milyon nüfusê wene yek ya di duwa
Türkiye mixabin devlet û em bêjin hikûmet û saziyên wê zêde nesamîmîne. Yani wekek û we jî got kriterên wa kevşin. Çi ne? Kopena kriterler. Yani kriterên siyasî ne, kriterên aborî ne, kriterên mevzuata xwe biguherin. Lê mixabin gelek care weke niyet tişta dibêjin lê hûn rojevê de di jiyana xwe de lê dinêrin mixabin weke min gotî sedî çil bin pêkerîna azadiya fikr û ramanê Türkiye pêk dîne. Ji ber wê hinekî yani mixabin yego pêşîvantiya vî welatî dikin nesamîmîne. Ez wê dibînim. Belê spaskekî Mesûd em dê vegerin gelte em derbasî Diyarbekirê dibin. Kekgarî berî çendîn rojan di bersiva Kurdistan 2014 Kemal Kılıçdaroğlu serokê Partiya Komariya Gel CHP destnîşan kir. Perwerdeyiya bi zimanê Kurdî di bêverê Meclisa Tirkiyeyê û divê bêpejirandin jî ev mafeke. Numan Kurtulmuş duhî di hevpeyvinekê de destnîşan kir, îro jî dubare kir. Dibêje ku zimanê dayîkê wekî şîrê dayîkê jî helal e. Ev gotin tê nekirin lê di pratîkê de ne perwerdeyiya bi zimanê Kurdî heye ne jî heta îro pêngave ku di meclisê de ev yek bê pejirandin. Gelo di vê proseyê de ev daxuyaniyên du partiyên herî mezin ê Tirkiyeyê gelo destnîşan dike ku proseyek nû tê pêş hûn çawa dibînin? Na ev peyvê bikartînin dilsoziya we nade nîşandan. Ji ber ku Kılıçdaroğlu serokê Partiya CHP ye. CHP avakirina Cumhuriyetê de rola herî mühim leyst. Lê ser netew dewletek, ferasetek nû li Tirkiye saz kirin. Ser netew dewlet wata wî ew e yek ziman, yek netew, yek ol, yek çand, ser yek em bêjin yekbûyînê na li ser yekem Türkbûyînê komar hata vakirin. Na ev nakokiye. Ev nakokiya CHP ye o îro serokê CHP dema viya dibe meriv nikare em bêjin pê bawer be. Çünkü sebebê pirskirêka feraseta CHP o îtaatê. Partiya îtaat ve ferasetê wek em bêjin pirskirêka sed sala xist rojeva gelan. Ger em bêjin Kılıçdaroğlu bi hindikayî samîmî be divê meselê de lazim e beriya her tiştî rexnedayînek bide. Li ser navê partiya xwe rexnedayînek bide. Netewek bi 20 milyona twî tune bihesbînî û ji ber ku tune hatibe hesibandin gelek cara rastê komkujiya hatibe en mafê xwezayî dema talep kiribe rastê êrişê hatibe kirin viya ev peyvê tê gotin dilsozîkî nade nîşandan. A duyem em bêjin Numan Kurtulmuş dîsa dibe rast em bêjin ziman wek şîrê dayîkê ye. Lê pekî wek şîrê dayîkê helal be çima heya îro heram kirin vî zimanê. Gelê Kurd ji bo ku dikaribe zimanê xwe îfade bike rastê gelek êrişe hatin. 18 sale AKP li Tirkiye desilatdar e. Kam dikarin bêjin gelo yek gav ki şember hatiye avêtin. Na. Ji bo bixwazin rastî ki samiyetek denin ortê lazim e makezagon bêguhartin. Makezagon xala çilo diyemîn û şest û şeşemîn dide xuyakirin tenê li Tirkiye Türk jiyan dikin. Kurd tünün netewê dinê tünün. Ev bixwazin rastî ki denin ortê lazim e derbarê viya gav bên avêtin. Heya îro pratik nêzîkbûyîna we viya nedaye nîşandan. A duyem ji ber ku îro di Tirkiye hilbijartina İstanbul heye her du partî jî ketine nav lêgerîna gelo em ê çawa dikaribin bi dûyîyê gelê Kurd bileysin. Viya ne mümkün e. Na her du partî jî li qarşî Kurda suçdarin. Lazim e ji vê şaştiya xwe vegerin lêborîn bixwazin rexnedayîna xwe bidin. A duyem tenê li Amedê
bi daha kurume derbarê Kurdî de xebat dan meşandin hatin qedexe Kek disa get ben garip niha ger ez babetekî wisa bênim rojevê. Niha li Diyarbekirê platformeka zimanî Kurdiya ku hatî damezrandin heye hemî partiyên Bakurê Kurdistanê bêje di nav vê platformê de ne hûn wekî Partiya Herêmên Demokratîk jî di nav vê platformê de ne gelo wekî HDP ger HDP însiyatîvekî werbigire perwerdeyiya zimanê Kurdî bîne Meclisa Tirkiyeyê gelo divê babetê de pêngav mümkün e bêne avêtin û ger neyên avêtin jî ji raya giştiya navxweyî û cîhanî re jî bêdest nîşankirin ku ji aliyekî Kılıçdaroğlu ji aliyekî ve Numan Kurtulmuş û cîgirê serokê AK Partiyê yek ji kesayetiyên herî berçavê AK Partiyê daxuyaniyên got diyar dikin di rastiyê de ne rastin. İnsiyatîvekî wisa HDP dikare bigire bîr û baweriya we divê babetê de çi ye ez bin? Wek tê zanîn HDP gelek cara pêşnûmeya li Parlamentoya Tirkiye daye meclîsê. Lê mixabin gavek êrînî natiye avêtin. Dervê gavê jî natiyên qaşkirin. Pir cara parlamenterê HDP ji ber ku du peyvê Kurdî bi kar hanîne rastî êrişa hatine. Li Tirkiye ev feraseta nijadperestî ji xwe çavkaniya tevayî pirskirêka ye. Lazim e beriya her tiştî ji vê nêzîkbûyînê dev jêberdir. Ev jî bi du gotin du peyvan nabe. Niha ji bo her du partî jî dengê wa têr dike ji bo dikarbin makezagonê biguherînin. Ger em bêjin wek HDP naxwazin têxin nav pêvajoyê jî bira gav bavêjin. Bira bêjin bi zimanê zikmakî perwerde ê rewa be. Meşruya ew em qebûl dikin dipejirînin. Name vana bir ve nekiriye birês. Belê. Wî dizanin. Belê. Di girtîngeha da bi sala sırf ji ber ku me zimanê xwe parastin kir me bi sala di girtîngeha da girt. Ev Belê. dewlet bû, ev feraset bû. Wî em nêzîkbûyîna we rast nabînin. Lê dîsa jî bilêvkirina we elbette ki qebûlkirina rastî ki ye. Lê em ê şoptarî wî bin. Spaskek garîb em derbasî Ankarayê dibin. Kek Mesûd Yekîtiya Ewropa formûlekirinek nû ji pênaseya terorê ji Tirkiye dike. Sedema vê jî Yekîtiya Ewropa destnîşan dike dibin vê pênasê de Tirkiye mafê mirov bin pê dike. Girêdayî vê formûlasyona xwe Tirkiye gelek azadiyan bin pê dike. Wekî hiqûqnaz giringiya pênasekirina terorê ku Yekîtiya Ewropa ji Tirkiye dixwaze ger hûn ji me re binirxîn. Belê. Yani bi rastî terör wekek û şiddet nayê qebûl kirî. Yani ti kes jî naxwaze ku ev tişt çêbe. Lê wekê din Yekîtiya Ewropa em bêjin zagonê Tirkiyeyê jî hem make zagonê de jî wekê din jî gelek Tirkiye alî gelek peymanên navnetewîne alî we ye ji ber wekê gelek cihada jî dibêje eger got şiddet tune be di wê şiddetê meşru nebîne an jî di wê şiddetê teşvîk neke her tişt azadiya fikr û ramanê de. Lê mixabin vê gavê em dinêrin nêzîkî 4000 akademisyenê got aştî xwestine hatin ceza kirin. Wekek ku hûn zanin Ayşe öğretmen hebû beriya niha salek 2 sal gotin bila zarok negirîn dayîk negirîn. Diyarbekir hat darizandin hat ceza kirin wekî din Entabê jî erê kir. Berena çend rojekî eger nexebin 5 gulanê bû dadgeha bingehîn ya makezagon Anayasa Mahkemesi got mafê wê ya axaftinê ya azadiya fikr û ramanê hatiye bin pêkirin ji ber wê yekê mixabin 10-15 roja ma hefsê de jî lê wekê din piştî wê derket. Ev tişteke gelekî me. Beriya niha çend ev beriya bûrî jî min ji were got yani 46 welat alî ki Tirkiye alî ki divê Tirkiye derheqa wê de zagonê xwe biguherînî yek ya diduwa hakim û savciyê xwe perwerde bike. Ev tişteke gelekî min. Gelo azadiya fikr û ramanê çi ye wa baş bide fêm kirin. Ya sisiya jî ev wekek ku birêz
Recep Tayyip Erdoğan ji wê belgê de got divê azadiya fikr û ramanê ji nû ve werê binivîsandin û mesela li gor min li gor fikra min ez bim divê ew hekaret li hemberê serokkomar divê ew madde werê rakirin. Kek Mesut min dixwaz ez wê babetê jî bigirim desta. Kek Mesut niha li Tirkiye tê destnîşankirin ku rewşa awarte hate rakirin. Lê Konseya Ewropayê di rapora xwe de destnîşan dike di pratikê de rewşa awarte li Tirkiye dewam dike heta ew yasayên ku ew biryarnameyên ku ji cihê yasayan ve wekî hatibûne wergirtin hîn jî di pratikê de têne bikaranîn. Di vê çerçeveyê de di rapora xwe de Yekîtiya Ewropa ji Tirkiye dixwaze got vê rewşê biqedîne. Rewşa awarte li Tirkiye berdewam e Kek Mesut. Rast. Mixabin belê berdewam. Beriya niha 15 roja li Emniyeta Ankara'da ji bo FETÖ'ye çend insan hatibûne girtin. Nêzîkî 100 insan. Li wa de tiştê ecêb hate diyar kirin. Ankara Barosu ew rapor kir. İşkence zêde li wa insan hate kirin. Haşa gotin wê job bêxnewa da. Yani tiştên ecêb hatin gotin. Roja go ew tişt qewmî yani 28 mehê 29 mehê eger nexedm ew rapor hate diyarkirin 3 mehê jî Birêz Erdoğan got di welatê me de ji işkenceleri toleransin em işkence nemümkün em nehesibin. Lê mixabin beriya wê rojekî ew işkence hate tespît kirin. Ew rapor jî New York Timesê de jî derket. Ji ber wê yekê hinek dî samimiyet. Yani divê ensanê got di vî welatê birêve dibin divê bi rastî ji dil û can samimî bin û goreva xwe bînin ce. Spas Kek Mesut em ve digerin Diyarbekir. Kek garîb di rapora xwe de Yekîtiya Ewropa dibêje ku ji bo pirsa Kurd li Tirkiye çareseriya aştiyane û domdar em dixwazin. Tirkiye amade ye pêngav di wê babetê de bavêje xwendina te gerez bigirim. Elbet di raporê de bi vê rengî ji bo çareserî pêş bike ve daxwaz hatiye kirin, meriv dikare êrênî pênase bike. Bêguman aştî lazim e bê parastin. Li aştiyê lazim e meriv xwedî derê. Li ku şer pevçûn hebe lazim e meriv pêşî lê bibire. Lê ji bo ku aştî pêş bikeve hinek tişt lazim e bê nîşandan. Yani viya rixname ne ji serokkomar ya jî rayedarê dewletê ye. Helwesta wa zelal e. Di mesela Kurd da bêjin demê bihûrên jî qala çareseriyê kirin. Lê dawiya dawî tiştê derket bajar hatin xira kirin. Bi hezara însan jiyana xwe ji dest da. Gelek kes ketin girtîngeha, gelek kes ji wa koçber bûn, ketin rewşa mültecî bûyînê. Niha Konseya Ewropa ji bo viya lazim e ki wek çavê siyemîn di nav pêvajoyê da be. Belê. Dikaribe bişopîne. Divir da em Konseya Ewropa rixne dikin. Gelek di alî maf û fikr û azadiyê de li Tirkiye îrada gela hat desteserkirin. Derbarê viya tenê bi çend peyva daxuyanî dahîn têr nake. Hêna do pêr li xalfetiye rewşa derket li ortaya. Bi daha însanê me di binê darê zorê di işkenceyê derbas bû. Belê. Niha li Amedê, walîtiya Amedê dema bixwaze dibe ki tu çalekiyê demokratîk nine qedexe ye. Belê gelek spas Birêz Garîb Kandemîr. Qedexe kir. Belê, spas hevserokê Partiya Herêmên Demokratîk DTP şaxa Diyarbekirê Garîb Kandemîr her wiha spas hukuknaz û parêzerê hevserokê berê HDP Selahattin Demirtaş Birêz Mesut Özer û ji Ankara tûlgel me bûy. Temaşevanên hêja vî awayê hatin dawiya bernameya îro ya rojer heta bernameyek dina rojer.